Xwezin çima wexta dor simko simaylaxa digirtin. Îza mele digo feqî mal mîrato seriya malê. Digo teliya milê hoye çavreşa milê hoye beştin dirava berdile min ra milê hoye. Çavê min xerîba Xwedê fena barana biharê tê ji Qurana sekine. Herê Meyro Meyro malxirabê bihare şîrqîn ketiye li ewran li esmanan. Li tirêjên xwe berdaye dora çiya keleha Mêrdînê îro xwe berda û devê çeman û xozana. Herê Meyro mal şewitiye çima hewqas tu mestî melûlî stûxwarî bi madeyî. Te berê xwe daye wî darî, te pişta xwe daye wî dîwarî, te berê xwe daye wî. Çanda dengbêjiyê ji bo gelê Kurd cihekê gelekî girîng digire. Ji ber ku ji hezar salan û vir de Kurd di binê zext û zordariyên mezin de dijîn, ji bilî çend çavkaniyên wan yên nivîskî, Kurda êş, elem, keser, derd û xemên xwe, kul û azarên xwe, Her wiha xweşî û coşiyên xwe, govenda xwe, dîlana xwe, wêje û muzîka xwe, serhildan û berxwedanên xwe, ya herî girîng jî zimanê xwe bi çanda dengbêjiyê gihandine sedsala 21an. Keremê Elî li kekê Fahîmê li bavê Sulhê xwe dabû li berderê Hevsa Wedîşa kavê ji kêfê re simêra sor henekeyê. Dahatê li ber re derbas bû ku Kerem û Lola. Em bêşik dikarin bêjin ku dengbêjî ji dîrokê heta îro ji bo çanda Kurdan rola pirekê leyîstiye û çanda xwe bi vê pirê gihandiye roja me û îro li Başûrê Kurdistanê li herêma Serhedê li bajarê Îdirê em mêvanekî dengbêjekî hêja, dengekî veşarî ne. Delêlê gulê gulova mêlana gulê gulova mêlana Min ê ji boyna gula xwe da pêşa koçan keriya serî domama bêrîvana Pezê mala bavê gulî sora min girane diçêre wêlo misîkalo li zozana Goyê gulê gihare li pozê gulê xizê me wê xizê me şirikê teze daketine ser ku ekê dirana gula meylê. Ez hê zarok bûm. Hewasa min teref Xwedê de zaf kilama zaf ser hebû. Ez rojekê çûm gundîkî me dikana wî hebû ew jî dengbêj û yaşlî bû. Min got apo ez ji te re kilamekê di diya bêjim. Got ku li gewrî nayne xewa min bê got bi cem me re xewa min tê. Ya min got bêle apo ez ji te re kilamekê bêjim wele tu rind bêjim. Ez ber geriyam got bêje. Min kilamek du du jê re got ma şeva dinê cemat ha dikan de wîngî milet dikan re rûdinişt. Got nefxêrî dengê gedê Kirî Îsmaîl got sa xweş e, kilama sa xweş dibêje. Delê lê werdê lê werdekê lê lê werdê lê werdekê Weyla bezirava enî kevera şevbelekê. Gelek gunda li gundîna mala bavê Gulî Sara bi hezar hesin mala daniye li zozanê Siwêrekê. Milet da dest me vek nekşand em asa gotin bibêje ya û kilamê min dikin lê ka çawa dam hewasa xwe da ser kilama. Îca ez diçûme dîwana dengbêja berî min dan nedîştin ez herim. Min berê pendera guhdarî dikir. Ez bi hakî tabî yanî dêmekî meselek min sual dikin hezanin ez teze dibêjim ez dartiya xwe dibêjim heta niga. Bi wêya tabî em hatine nas kirinê. Her kesî em nas kirin em dengbêjin. Ji te re bêje xwedila min ê bê li wî kesî li dara dinya li kê. Ziman, muzîk, wêje, govend û gelek çandên din yên ku civakan dikin civak û gelan dikin gel hene. Ji bo kurdan jî ew çandên ku gelan dikin gel û civakan dikin civak di bin konê dengbêjiyê de xwe parastine. Gulê go kuro lawiko gele nezanî teze ji dayra wê qil derketî. Leja Şamîl Omer xwe ra xezalekê bi raqebê go memo bi zînê çevê di xewê di bazdanê li ber banga sivê de bi çirpînê serê gula li sosina rihanê vê pêşekê gula weylê. Li bajarê Îdirê ku li deşta Qûntara Çiyayê Agirî hatiye avakirin, em bi dengê kilamên Apê Bekir û Bilûra Şivan mest bûn. Heybeta Çiyayê Agirî û zozanên Gilîdaxê û dengê dengbêjê 70 salî di mêjiyê me de hikim kir. De dengbêjê hêja. Mala te xana Xwedê be, bêje, êşê bêje, şewatê bêje, bêje. Qemerê di gondelê lê gundan dê lê dayê şereka li me çêbû. Dewekan me qewmî li zozanê gewr li zozanê Bexdayê lê dayê rebene la bala xwe bide ha li vî banî. Sebebo min ê lê nêrî bûkekê li korta milaz girê derkete kolosê xortayê ser min rabû ji halê xwe re digot û dihat û digiriya. Ez ê diçûme pêşê min got xayînê dirya navê Xwedê dave serê te çi qewimî ma çi cîrya. Got bira Xwedê ser kesî da neyne berxê mala û sivê qero ji boyna şerê dijina li zozanê gêwir li zozanê bedayê ketine nava da li koka mêra di mêrxa saegî ta bira ko çima li hev dihanî. Êş û azarên Kurda, êş û azarên Kurda kişandî bêje, dengbêjê hêja, tu bêje bila em qasek bigirîn. Berana fermane, fermana geliyê zîlane, birîna serê şêxan melane. Deja çima yasa kirin manga şerîfa zana erebî ji nava me dane vî kurmirê kurmir. Deja çima gava dinê wa gerekê berdaye dan de gundê geliyê zîlane dayê. Hewar hewar dayê. Kafirê derêj begê ji gava dinê gundê me nove tê digerîne. Deja bûkê dest bi hene xortê rûbe xêrî ji malê dertîne. Xort kurmancî deja tirkî nizane kurmancî divê xalo te yê dovan çaxa sê birayê min sê deja bûkê min kuştîne. Em ê qîzê xortê teze zewicîne Bide xatirê navê Xwedê Qur'ana min bîne me herdîka bibaxşîne Ewa kafirê kafir bîne bala xwe bide va herdîka bi serê vana bi singa dixîne. Em ê ji wan re derbaz û milê nêrî pîreke 80 salî di erdê ye, zareke çarmeyî di pêsîrê çavê xwe digerîne şîtinîne. Ez ê di wan re derbaz dibû milê lê nêrî qîzi xortekê li ser dafî xwe nizarîne. Min ê digot zirya navê Xwedê dawe serê we çi qewimî çi dirîne Got kafirê dewrê şibegê bi dova 25 nifûsê vala me kuştîne Herekê me yê sê singa birîndar e û birînê me xedar e birano xêra me tunîne dayê. Em ji hezar salan û vir de di komkujiyan de derbas dibin, di mirinê de derbas dibin. Em di nava hebûn û tunebûnê de ji xwe derbas dibin. Lê em nikarin ji evînê derbas bibin. Gelo heye tu kesek ku dikaribe mîna dengbêj evînê ewqas paqij û zelal derxe pêşberî mirovan? Deja te parvan çaxa zozanê carî sozek da û min da tu ser sozê xwe nasekinî te re eyb e gelek şerm e. Ez nizanim şansê min e yanî bextê te ye. Le çayê girî daxê bîro çima sami ji dûman çeng e. Zalimê tu yê were ramîsanekê li deqa xale xetê berge dena zerê min kerem ke. Deja nava xelqê de neke qal denge dîlber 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 taha meke. Belê lê dîlberê wezê diçûme çayê girî daxê her kesek pê dizane çayê girî daxê yek çûk e yek mezin e. Deja li ber dêrî wez bi tune bi ser xênî em herdine te dolî De ka bêjin, kîjan nivîs, kîjan pênûs, kîjan wêje, kîjan nivîskar dikare vê evînê ewqas zelal bike û derxe pêşberî me pîroziya evînê û meznahiya çanda dengbêjiyê. Gava ez mirim ez ê wesiyetek bikim belkî hûn mezelê min çêkin li ser rêya bêrîvanan. De belkî bi melê şeveqê rê bêrîvan werin derbas bibin û herne bêriyê. De belkî meyroka min were derbas bibe û serê şimika xwe li kêlika mixe. Hema belkî wê demê, hema belkî wê demê Rebê alemê rehek têxe qalibê min belkî çavê min vebe. De belkî têkeve çavê min toza şimika bêrîvanan meyro ez xwînî me. Ez xwînî me meyro ez xwînî me ez xwîniya meyroka cindî me ez ê ne dilekî ez ê ne dilekî bi 24 dilan bi ser meyroka xwe va bibengî me li xopana nexweşxana Diyarbekir ez birî.